Yek ji zehmettirîn qonaxên di vî çerxê de rastî Herêma Kurdistanê hatîn şerê li dijî terorîstên DAIŞ'ê bû ku bi dehan û bi sedan genc û xurt û zelambaşên vî welatî ji bo parastina evê axê xwîna xwe gorî evî alay kirin. Em evro yê li Duhoka rengîn li vî bajêrî jî bi sedan gencan di çendîn salên borî de xwîna xwe gorî vê axê kiriye û şerefa bi şehîdbûnê wergirtîne. Di sala 2022 de bi amadebûna Mesrûr Barzanî Serokê Bordê Dezgehê Xêrxwaziyê Barzanî 420 yekê niştecîbûnê ji bo xêzanên şehîdan hatibûne terxankirin. Ev rojî em li vî bajêrî ne. Xêzana ev care jî xêzana êk ji şehîdên şerê li dijî DAIŞ'ê ye ku di rewşeka darayî û ya xirab de dijîn. Em li vê rê ne da ku lapereyekê nî ji bo jiyana wan vekeyin û jiyaneka nî dest pê bikin. Her hebê xweşhal bûm. Heval pişmin xêzana me ev care li vî cihî dijîn. Hevjînê wê ji bo parastina axa Kurdistanê û peydakirina jiyaneka xwe ji bo zarokên xwe ji vî dergehî derket û lê li şerê li dijî DAIŞ'ê şehîd bû. Em li kedê serdana we keyin û me hindek diyarî li gel xwe înayne û em dê bi wan keyne surprise. Gel me bin. Spas ku hewa dergê xwe me vekirî. Cî bi xêr min ser çava. Gelek memnûn ser çava. Çunkî rehmetiyê li pêş çavê me min divêtin ez êkem tişt babê va Şêrezal ama dest pê bikem. 2015 yê şehîd bûye, li kî ve şehîd bûye? Çiyayê Başîkê. Li Çiyayê Başîkê şehîd bûye. Bele. Kê êkem car xeberê şehîdbûna wî gihande te? Xwedê hema telefona min kir got were xestê çima xestê û nizanê pê şehîd bû. Xwedê efû ketin înşallah. Çend sal e hîn li vêrê dijîn? Hema û demê daş hatîn. Em revê şwêrê Mîsil. Ha hîn li Mîsil bûn. Belê ew li qa çardê dewam dikir. Sîkane bî li qa çardê. Em şevê revîn ew bi şevê gotî pa dewama wî bû dewamê de bû. Got min heko hatine me got em. Min meqer xir sot heval dî xir çûn xwarê ew ma sila heval xwe de mane sila. Da çûn ki xwe xistin û mihla silahê xwe havet. Min wara sot û got em ser bana zivrîn got em hatine ew ji pêxwas hat bû heta Erbîlê Erbîlê ji nika taksî kir bû hat bû pêrê. Ji pêxwasî ji Mîsil heta Hewlêrê hatibû. Û hîn re yekser hatine Dihokê û piştîngî ew yekser çû Başîkê çû careka dî çû şerê. Bele çû dewama xwe li Başîkê. Em bêrê bûn heta me xwe cihê dîtî em rê niştine xwe re heta ew ew jî dewama xwe de bû çû dewama xwe mistemir bû. Xwedê efû ketin. Ji te re spas. Şerefeka mezin e ku ew yanî Xwedê şehîdbûn rizqê wî kirî înşallah. Xwedê dergehê baş li hewe jî veketin. Hîn şingî were her li vêrê mane? Bele. Hîn li Mîsir jî her kirê kirêya vebûn yan jî çawa bû? Virê jî her kirê bû. Her kirêya vebûn. Baş e. Em ez bêjim her niyasê te jî bû, wanî ne? Bele kur xalê min bû. Aha, hîn yê siyar û spîndaran ez bijim menteqa. Bele. Gelek baş e. Şehîdbûna babê we çi valahiyek, çi feraxek di jiyana te de çêkiriye? Xwedê gelek. Cihê biheşte înşallah dil dil biheşte gene ek. Çi kes sedased cihê wî nagirîtin. Ev her sê şêre zalamen piştxweyê têla înşallah li ser rêbaza wî anku ser rêka wî dê berdewam bin. Muxlis mane? Belê. Muxlis paş bapiyê ji deyik bûy mane? Belê. Ew Muxlis sêzdey ew sêzdey pênc şehîd bû Muxlis sêzdey şeş peyda bû. Heyvek dirist mabeyna wan de bû. Heyvek dirist. Çawa bi te bîr li hindê nekirî ku her navê bavê we bidaniye ser kurê xwe jî? Xwedê min dil neda. Min bila navekî dî bû min xweştir e. Min hez kir navê bes min dil neda ez her navî goz dikim min. Aha. İnşallah dê dê li beheştê genif êk. Mominî ez bêjim li medresê carûbara şi'ra jî dixînî mane? Belê. Momin çanî Momin? Başim serçav. Tu pula çendî? Pêncê. Pêncê? Tu zîrek yan ne? Bele. Tu hezkê bibîye çi eger tu mezin bûyî? Endazyar. Endazyar. Dê înşallah dê baştirîn endazyar ji te çêbîtin. Dê serê xwe yê deyka xwe bilind kî înşallah. Ser sax înşallah. Dê serê me jî pê tu wekî hewa bilind bîtin. Te te şerek hazir kiribû li ser babê xwe dê bimexînî? Bele. Dê ka em guhê xwe bideyne ka bizanî te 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 bi xwe nivîsî an jî tu harî dikê di nivîsînê de? Ez harî dikim. Tu harî dikê. Yan jî mirov eh hema paşî evê bixîne. Mirov bêjtin ema tu axiftina dilê xwe ser zimanê wî dibêjî ha? Belê. Vê jî. Ema evê û evê me bixîne. Hozana min bi navê Bab. Bab, ji egerê xerîbiya te ez wêran bûm. Ji ji ber xerîbî û dîrbûna te ez gelekê bê taqet û bê şiyan bûm. Ji xerîbiya te de wek aveka bê baran im ewa axê ji bê toziyê xelalê rakirî. Wek pezekê bê şivan im ew pezê gurgî hêrişên xwe talan kirî. Dilê min ji dîrkeftin û xerîbiya te hî bûye dilekê bê şûl di nav giyanekê ji qehra mirî. Ax bû ewan bîrhatinin can û dilovan ewên min nav dilê xwe de hewandîn. Ûf nemînim bû wî giyanî yê ji hebûna te bêbar bûyî mezintirîn xem û azar hewandîn. Spas bo guhdariyê. Saet xweş. Ya tiştê ji dil bê te nivîsîn digehîte dilî. Cihê bavê we bi heşt e û înşellah emir dirêj bin ev e. Gel medresê çawa ne ev her sê ket? Baş in? Xwedê her du ket baş in bes ev e ne. Ew dê ji hemiya baştir bît înşellah. Ya Xwedê înşellah jî dê baş bît. Înşellah dê muwafeq bin. Bo mesrefa wa çawa ye kê hariye ve diketin? Kirêya xaniye? Xwedê hema rutbê rehmetî sual kirim. Pora rutbê nîv ye nîv deyka wî ye nîv min e. Belê. 600 hezar dike hene me. Ez bo şirakê tu wana hinde cara jê heke tira neket ez hêlim bijim xilîve min bigirin heta min hebit ez deme hebe. Xilîve min digirin. Tu bera şolekê dî dikey yan jî? Ne wala çi şola ne. Car û bara tizbîh û tişta jî ez bijim tu çê dikey? Belê ez çê dikim. Çawa bû tu fêrî çêkirina tizbîha bûyî? Mecbûrî bû yan hezêkirin bû? Xwedê hema piştî rehmetê ez hema bi tenê min xwe fêrî tizbîha dikir. Te Ve min jî dikir. Te hizir û xeyalet xwe bi çêkirina tizbîha ve min jî dikirin. Te hizira te nekevîte ser wî. Û tu hez dikey ev şolê tê tizbîha yanî bibîte şolekê biçekê rêk û pêktir û berfirehtir yan jî hema şolê mecbûriyê ye? Xwedê ez hez dikim bes dem pê dibîtin tîbe mirovê yanî çûr mal de nebin an ailê îhmal dikim ez neşim ailê xwe îhmal dikim. Ez heke ez çê dikim nike jî ez çê dikim yê dixwazî ser hebin ez çê dikim. Ewe na îhmalkirina va naçê bîtin eveş Bele. Ji hindê giringtir in bes vê tu jî yanî hevsengiyê rabigirî yanî jî Bes ez her çê dikim yanî. Gelek baş e. Înşala em wek Dezgehê Xêrxwazî yê Barzanî mesrefa we înşala ya va du salê di xwendinê dibêt hemiyê dê ya pêdivî bîtin em dê bi we encam dê. Înşala. Ez memnûn em memnûn Dezgehê Barzanî bi xêr hatin ser Em di xizmet dayne ya li ser we pêdivî ye bes bixînin rêka bavê xwe berneden serê wî di nav gorê wî de jî bi hewayê bilind bîtin û ya dî jî em dê di xizmet de bîn. Her sax bin bi xêr hatin ser çavan. Gelek spas. Em gelek ji wextê te negirîn. Te di jiyana xwe de te gelek hêvî û armanc hebin. Wî di wextê bavê we yê sax te hindek hêvî û armanc hebin. Vê gavê piştî ku nemayî hêvî û xewn û armancê te hatibine guherîn. Vê gavê te çi hêvî û armanc hene? Di hema hêviya min ew e ailê min ailekê baş bît. Yê bi sirma bît bi xwe bixînin. Wekî dijî hêviya xwe de. İnşallah caba manê we gulê heye mane dê xwendina xwe xînin û dê guh xwe dene dêka xwe. İnşallah dê. Tiştê xwe dê hez kirî dê ew bîtin. İnşallah dê ew bîtin ya xwe dê hez kirî. Diyariyeka biçîk me heye digel xwe înay eger bes te vekiriba bîn te min efû. Ew de. Dest xweş. Eh, dest xweş kak Saber. Tu hizir dikey tê evê qalkê çi tê da bîtin? Demza. Hema çi bît em memnûnîn. Hema çi bît em memnûnîn. Em ê hatîn xizmeta bikî. Beramber Şehîdbûna bavê we çi cure hawkariyek, çi cure xizmeteka em bi hewe bikeyn nayê te hember ew ê xîna wî bû ji pêxemet azadiya me rêjtî yanî ev e nayêne hevberkirin. Lê diyariyeka biçîk e ji dev dezgehê xêrxwaziyê Barzanî me bi hewe înay me pê xweş e tu bi destê xwe vekey bizanî ka çi ye. Kilîle ne? Kilîle çi ne? Ew ê yan hîn zanim. Xwedê ez vî tiştî nizanim. Tu hez dikî ew kilîle çi bin? Nizam. Malek hemî tiştê di nav malê ve me bi hewaya davîn kirî. Înşallah êdî çi cara hîn kirêya ve namînin û çavê we hindê nabît kengî dî bîte serê hêvî da kirêya xanî biden pîrozî hewe bîtin. Hemî kelûpelê di nav malê ve me wek dezgehê xêrxwaziyê Barzanî bi hewayê davîn kirî. Spas baba gelek keyfa min ez hestê min di beramber hewe çi bîtin. Bes gelek gelek keyfa min hat. Ez spasî hewe û spasî. Dezgehê Barzanî me. Serbilindim Em memnûnê hewîne. Lafa em memnûnê hewîne. Ama min. Ama min. Te çi heye? Ha? Yê tu wekî hewe cihê serbilindiya me ne. Em wextê bên xizmeta hewe bikeyin em memnûn în. Serê me biyê tu wekî hewe bilind e. Babê te rehmetiyê şehîd bûy da em vê gavê bişên azadî li vêrê bîn. Em her cihekî we lê bidanînê em em derheq naderkevîn. Hema bin? Kêfa ma hatî kêfa hatî. Çi bît eş kêfa min pitir şeveya hatî. İnşallah dê te emir dirêj bin û jiyaneke xweş tê de borînin. Were bi xêrat nava dikin. Xêrat min ser çav. Spas bi hewa bi dezgehê Barzanî jî. Qencê we ji bîr nakin hin sax in. Her sax bin Gelek spas. Şanazî ku em hatîn xizmeta hewa bikin. Em dezgehê Xêrxwaziyê Barzanî ev xêr û ev zekat û ev parê tête ber destê me em mihalê dikeyne hewl didin bi vî şiklî bideyne kesên hejî înşallah heweş me qebîl kirbîtin. Qebîl e Xwedê şeva razî bidin. Xwedê xêr hewe jî binivîst înşallah. Di rojekê em careka dî di serdana hewekeyî neve û ku Ku Mu'min Muhendis û Mihemed bûye çi Mihemed? Diktor û Muxlisî jî got min vê wekî bavê xwe bibime efser ma ne? İnşallah tu jî dê pilet baş dest xwe veynî. Dubare bi xêrat nava tê em gelek gelek. Gelek spas em jî gelek wextê hewe nagirîn. Spas ku hewe dergê xwe me vekirî biborin eger em zî nehatbîne xizmeta hewe û inşallah di nêzîktirîn wext de jî diçîne Mala xwe wanî û hîn çi digel xwe naben hemî kelûpelê di nav malê me bi hewayê dabîn kirî. Ji hewa raz bit mala hewa hemî ava. Gelek spas. Gelek spas. Yê barzan dikem gelek gelek. Te hemî çi dikem her sağ bin inşallah. Serçava min. Serçava pîroz e. Êdî jiyanekanî li hêviya van her sê zarokan û dayika wan e ku dê girnijîna wan bîte girnijîna hemî xelkê vî bajêrî. Beref mala wan ya nîveçûyîn û dergehekê dî û bi şêwazeka dî li hember jiyana wan hate vekirin. Dubare pîroz bîtin. Spas her sal İnşallah dilê xweş dest xweş bo hewe. Jiyaneke xweş de dest pê bikin. Her sal inşallah qencê çi ji bîr nakim. Min diviya min amaje fendê jî kiriba ku me wek dezgehê xêrxwaziyê Barzanî xerciyên yên vê şiqê hemî kelûpelê di nav malê ve diyariya birêz Sîrwan Barzanî ye. Hem wekû kes hem wekû kompanya Korek Telekom me bi emanet ve gihandiye destê hewe û înşallah dê jiyaneka nî dest pê ke. Ez memnûn e hewe me. Her sal înşallah. Em em di xizmeta hewe de yîne. Ew dî behsên dê dikerin zan gotî diyariyeka heyî bû dezgehê. Belê me diyariyek ne. Min çi diyariye? Rast e. Hemî gava em bijîne xelk wê qalkê veke ev care ewî bi me de vekir. û Ca biranî em gelekîn te bes du duyê bi me çêkirîn. Ev karê destî ye? Belê em Yê te mane? Belê. Ay seheta hewa xweş bîte.